Hevalên hêja, berê ku em dest bi bername xwe bikin, bi navê Saziya Çand û Huner ya Wargeha Şehîd Rostem Cudî em dubare rojbûna rêberê xwe 4 Nîsanê li hemû gelê Kurdistan, li hemû zarokên Wargeha Mexmûr, li her çar parçeyên Kurdistanê, li hemû şervanên azadiyê, li hemû gelê Kurd taybet Wargeha Şehîd Rostem Cudî em dubare pîroz dikin vê rojê. Ji bo piştgiriya hevalên me yên tenduristiyê, ji bo ku em bêjin hûn ne bi tenê ne, ji bo xizmeta we ya pîroz ku şevê roj hûn vê derê xebat didin meşandin, ku hemû hevalên ku di vê xebatê de kar dikin spasiyê xwe pêşkêşî wan hemiya dikin. Dubare em vê derê dibêjin ji bo piştgiriya hevalên me yên tenduristiyê em vê derê dubare dubare piştgiriya xwe ji bo we didin diyarkirin û dibêjin hûn ne bi tenê ne, heta dawiyê em ê paş pişta we bin, em ê bi hev re bibin alîkar da ku em nehêlin tu nexweşiyên giran neyê di nav me de, em xwe jî biparêzin. Hêviya me ji hemû gelê me, yanî ji bo em vê rewşê derbas bikin di hemî aliya de bila tedbîrê xwe bigirin ji bo ku em bikarîn vê rewşê derbas bikin. Dubare bi navê Saziya Çand û Huner em spasiya we dikin. Ez Kurdistanım, bûka cîhanım, cihê mêranım, şerê gîranım. Ez Kurdistanım, bûka cîhanım, cihê mêranım. Nava paşnavê Mehdî Kaya, em weke endamên çandê ji bo piştgirî dayîna xebatkarên me yên tenduristiyê rastî di demekê wisa teng de pir kedekê mezin didin û em jî ji bo piştgiriya xwe ji bo wan bidin diyarkirin hatine vir bi muzîk bi strana piştgiriya xwe ji bo wan didin diyarkirin û em pir spasiya wan dikin. Ez Zinar Turhan, endamê Saziya Tenduristî ya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî. Em wek endamên Saziya Tenduristî ya Wargehê em spasiya çand û hunerê dikin ku ji bo me moral dar dixin. Bi rastî tiştên wisa dema tê kirin mirov pê keyfxweş dibe. Yanî çiqas ti di yanî di şert û mercên wisa zehmet de em mesela kar dikin, karantîna çûn hatin diwestin jî lê bes moralên wisa ji bo me dibe ji bo me dibe wek keyfxweşiyê lê tê û em car din spas gelek gelek spasiya wa dikin. Dorekî.